Navê min Gulçiya Hesekê ji bajarê Hesekê me. Em niha li gundê Baxozê de ne. Xeta pêşî de em êrîşî dijmin jî dikin û hêdî hêdî me em ê wan ji vir derxin jî. Ji bo binketina DAIŞ'ê jî em hemû jinan pîroz dikin û hemû gelê xwe jî pîroz dikin û serkeftinê ji wan dixwazin cuda çikin. Spas xweş. Navê min Berfîn Cûdî ye. Ez ji bajarê Hesekê me. Em wekî YPJ em li xeta pêş em em gelekî kêfxweş in. Em îro êrîşek ser me çêbû ji çeteyan. Zaten çeta êrîş dikirin dixwest xwe biteqînin lê me ev êrîşana vala derxistin. Em hemû jinên jinên cîhanê pîroz dikin û em serkeftinê ji hevalê xwe dixwazin û azadiyê ji rêberê xwe dixwazin û bijî Serok Apo bijî Serok Apo.